Bînerên hêja berî ku em derbasî bultena nûçeyan bibin, Hêzên Sûriya Demokratîk agahiyên bi lez belav kirin, tê de ragihand ku di saet 5:30 de çekdarên hikûmeta veguhêz êrîşî hêzên wan kirine, bi taybet li Girê Siryetêl û derdora bendava Tişrînê. Qesedê got ev binpêkirineke nû ji agirbestê re ye. Lê di danê nîvro de Qesedê behsa êrîşeke din dikir ku çekdaran li derdora Tişrînê êrîşî hêzên wan kiribûn. Li gor ku Qesedê ragihand wan êrîşa van çekdarên hikûmeta veguhêz têk biriye û di encamê de êrîşkarek hatiye kuştin. Navenda Ragihandinê ya Qesedê li ser mijarê daxuyanî da û ragihand ku şervanên wan hewldana çekdarên hikûmeta veguhêz a ketina xaleke wan li bendava Tişrînê têk bir. Qesedê got ku komeke çekdarên hikûmeta Şamê vê sibehê hewl da bikevin nuqteyeke hêzên wan ya li gundewarê bendava Tişrînê. Li gor Qesedê koma çekdar bi armanca têkbirina ewlehiya herêmê bi bombeyên destan êrîş kir. Qesedê piştrast kir ku şervanên wan di çarçoveya Mafê parastinê yê rewa de bersiv daye û êrîşkarek hat kuştin û yên din jî cenaze li dû xwe hiştin û reviyan. Hêzên Sûriya Demokratîk piştrast kir ku dê erka xwe ya parastina welatiyan bi xurtî berdewam bikin.